Mislim Mihemed endamê Polîtbîroya Partiya PDKSê li stûdyo mîvanê min e. Kek Mislim bi xêr hatî. Salên dûr û dirêj in. Partiyên me hema hema bêjin nekirine yanî kongreyê xwe saz nekirine hûn jî yek ji wan partiyan in. PDKSê 2014 kongreya xwe kir ev 2022 ne. Sebeb çi bû kongre çê nebû? Belê êvar baş ji we re û ji temaşevanên we re. Ez gelê Kurd û herwiha heval û dost û layingerên Partî Demokrat Kurdistanî pîroz dikim di derbasbûna bi boneya derbasbûna heşt sal di ser konger de ji ber ku kongrê me di vê demê aniha de hat çêkirin. Herwiha ez spasiyeke mendehoş ji Serok Berzanî û Dîwana Seroketiyê re dişînim bo ku ew ji me re sîwan û serpereştiya me kirin. Em vegerin pirsa te yanî te dî rewşek gelemper e ji partiya gîr re. Yanî ne tenê partiyeke tenê ye ku em bêjin eceb çima ev partiya tenê çênekirê ye. Ew jî girêdayê bi rewşa Sûriyê de. Yanî Sûriya di rewşek awirte re derbas dibe ye. Yanî şer û sînor hatin girtin, hinek sînore nîve bûn, penaberî çêbû, herwiha wek we jî anî ziman Korona çêbû lê me 2018 de me biryara xwe standiye. Lê hinekî em bêjin merc û heyamên nîr ew ya jê re nehatê ew jî cardin girêdayê ye bi va rewşa awirte ku ku Sûrî gişkî tê re derbas dibe. Çi merc hene yanî merc Çi merc pêwîst in ji bo ku kongra xwe saz bikin çi lazim e? Yanî yanî em bêjin mesela sînor. Yani ha xelkê Efrînê wê çawa hevalê me bigên kongre. Wanî yek li dervayî yani em mesela em bêjin heger em ê li daxil çêkine. Wê çawa meselen kanibin. Yani sînor ne nû hatin danîne. Ew dibin alozî. Wekî din tu problem tune ne. Mesela yek niha dikare bipirse kesekî li me temaşe dike. Dikare bibêje çima hûn li Qamişlo meselen kongre xwe çê nakin. Yanî pira li Qamişlo be ne li nizanim hûn difikirin li Hewlêrê çê bikin eger yan cihekî din. Çima hûn li Qamişlo çê nakin? Yani li cem me li cem me ne bes em fikirîne heger ku rewşa Qamişlo yani ew derfeta hebe li cem me nimre yek wê Qamişlo be ye. Lê hûn dizanin yani hema kongrê me Encumana Niştimanî Kurdî Yê dawiyê ê ku niha we anî ziman di 2017 de di nîvî kongir de êriş li ser kongir çêbû û kongir ji hev bela kirin. Yani ji ber sedemên emnî hûn çênakin? Sedemê hane emnî ew ahane bingehî ye ku ku nahêlin ne ne yani nahêlin ku çêbibe. Baş e kengî hûn ê çê bikin kongreya xwe? Yanî niha me komîtê xwe amade kirine. Yanî komîta tozikê ye, komîta rapora siyasî ye, herwiha komîta rêbaza siyasî ye, komîta damezrandin û avakirina kongir me gişkî hazir in û reşbelek jî gê hazir in. Ne diyar e kengî? Wê em jî nêzik civateke me wê çê bibe êdina em ê kanibin xuya bibe wê kîjan demê de be ye. Kek kek Mislim meselen 2014 PDKS hate ava kirin. 2014 ev 2022 ne. Berê 8 salan partiya we hate ava kirin. Yani hema xalên sereke meselen di van 8 salan de we çi kir? Bêguman yanî di programeke nûçeyan bulteneke nûçeyan ya televîzyonê de zehmet e her tiştî bêjî lê xalên sereke çi kir PDK Yani ez ê bixwazim hinekî çarçewê feretir bikim. Yani ji ber ku em PDKS beşek ji ENKS ne. Yani em bi tenî xwe yanî karan nakin. Em em di hundir ENKS de kar dikin. Yani ENKS PDKS her wiha çi partiyên di hundir de gişkî yek in. Ez ê ji te re bêjime. Yanî me dikanibû doza kurdî ji çarçewa herêmên kurdî di Kurdistana Sûriyê de bibira li ser masa qada navnetewî daniya. Me em em beşekî sereke ne di biryara navnetewî ya di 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 54. Em di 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 çi komît çi kongir li ser dosya Sûrî tê çêkirin. Em wek nûnerê Kurd tê de beşdar dibin. Her wiha em di desta di komîta destûrî de ne, em di destaya dayînstandinê de ne. Yanî me me dikanibû doza Kurdî di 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 qada navnetewî de cihek daniya. Û ez dikanim bêjim yanî siyaseta Encûmena Niştimanî Kurdî bi rastî pendiyak jî tê de heye. Yanî ew pendiya jî Encûmanê kanibû yanî siyaset tewazun diqa kanibû baniya hêkê xwe jî nekirin tek selikekê. Yanî ew jî pendiyek di siyaseta Encûmana Niştimanî Kurdî de bû û di va rewşa ku Sûrî gişkî tê re derbas bûyî çi rejîm, çi opozîsyon û çi ji bilî wana Encûmana Niştimanî Kurdî Tek pêçiyê însanekî birîn nekir, zerar negihande kesî, bi tevî pêşmergeyên xwe yê rojî hene. Lê lê li ser lê bi behsa yanî saha navdewletî kir ku we rolek kilîstiye we mesela Kurdê Sûriyê bi dinyayê daye naskirin lê di li ser axa Kurdistana Rojavayê Kurdistanê mesela we û aliyê din we tu gav nikarin bi hev re bavêjin. Yanî we û aliyê PYD'ê heta niha jî hûn ne li hev in. Heta niha jî Rojavayê Kurdistanê ji aliyê alî din ve ku raqibê we ne tê îdarekirin. Sebeb çi ye ku we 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 û opozisyonê li hev kir kak Mislim lê we û Kurdan li hev nekir? Belê, belê. Niha li ser erdê em wek encûman jî wek PDKS jî Şamê de hene heta Dêrîkê. Em hene wek rêxistin, wek cî xwe me girtiye. Lê ew dayînstandinê tu dibêjî yanî me carek û di du û sisê ev cara çaran e. Ku em bi hev dira dayîn û standinê dikin lê mixabin cimat kîngê li me dipirsê. Ku wextê dikeve tengayê. Wextê tengayak lê çê dibe dinêrî wê li qapiyê Encûman Niştimanî Kurdî xinin ka were em bi hevdir re em kê yekîtiya mala Kurdî çêkine. Mehek di di salek derbas dibe heta ku ew talîzoka derbas dibe dinêrî êdina ciwanên şorişger dest bi karê xwe dikin ofîseke encûmanê li vir bişewitînin kadirekî me li vê derê bigirin û her wiha wê we dayîn standina têk têk dibin. Lê em ti carî me bi dayîn standinê bû yekîtiya rêza Kurdî me bi tektîk nedayê nestandêye. Em ruşdin û heta vê demê em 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 amade ne. Mercên we ne zehmet in hinekî ne tund in şertên we? Mercê me mercê gelê Kurd in. Yani ez ji te re bi aşkere bêjim e. Yani em dibêjin bira leşkeriya neçar tune Ev ya di berjewendiya gelê Kurd de ye li Kurdistan Sûriye am na. Xort û genc û ciwan di Kurdistan Sûriye de neman. Sedema yekemîn ev leşkeriya ye. Lê mixabin ew dixwazin tefsîrekê pê din wela encûman dibê bira leşkerî ji binda binda rabe ev tiştekî din e. Em dibêjin zarokên biçûk merivînin. Ev ya yanî dilê dayik û bavê va zarokana çima win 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 dişewitînin. Em dibêjin bira desteyeke pispor bê avakirin ji me herdiyan em em dikanibin rêbaza perwerdarî em bi tev çê bikin gor pîvanên UNICEF ku bû ew dîplomên ku çê dibin bira ew dîplomana rewayê xwe di nav netewî de hebe. Tefsîreke din didinê kê Encûmena Niştimanî Kurdî li hemberî zimanê Kurdî ye. Ew em dibên bira zimanî Kurdî bibe rewa. Em xwediyê zimanî Kurdî ne. Me ti şert û mercê me hane tecîzî eşk tune ne. Yanî me gotî bira bira kadroy ne ji Sûriyê bira derkeve. Ev jî em dibînin ji berjewendiya gelî Kurd e. Me ti ti mercê me hane eşk û tund tune bûn. Lê lê kak Mislim lê ema ew jî tiştekî ji we dixwazin. Yanî hûn jî di nava lijneyekê de dimînin, di nava kutleyekê de dimînin, di nava îtîlafê de dimînin. Îtîlaf dijîtiya wan dike, şerê wan dike, rêveberiya xweser wek terorîst dibîne, Hesedê wek terorîst dibîne. Hûn di nava hevpeymanê de ne, yanî hev îtîlafa Sûriyê de ne, îtîlaf jî wan dijmin dibîne. Çima hûn li ser vê nafikirin? Belê. Ti carî wana bi rengî fermî ji me nexwasteye ev ev xalê tu dibêjî ji me re negotiye. Ev ye yek. Ew ji wan naxwazin ku ji nava îtîlafê derkevin? Bi resmî nexwastine. Ti carî ji me nexwastine ji ji tersî wê ewna guftûgo ji ji îtîlafê dixwazin ku herin têkevin. Bîtirî carek û di du û sisê di ragihandinê xwe û berpirsiya ew nedixwazin desteyê danûstandina tamam dixwazin guftûgo bi îtîlafê re bikin û bi hevdira nîkanibin bigihên çarçewekê. Bîtirî carek û di du û çar wana xwastê ye. A din ez bêjim yanî Emrîkî di mabêna me de ne. Yanî heger ku wextê Emrîkî di mabênê me de bin Wê berê me herdiyan li kur bê, wê berê me li Îran û Şamê bê, lê wê berê me li li opozîsyon û û ev ev xeta be ye. Belê. Endamê Polîtbîroya PDKS'ê Mislim Mihemed mîvanê me bû. Zor zor spas. Spas ji te re jî.